Di çarçoveya beşdariyê di Korbenda Aboriya Navdewletiyê li Davosê şandeyê navdewletî yê nû ji bo Sûriyê, Gere Bêdirson bi çendîn wezîrên derve yên welatên erebî civiya ji bo gengeşekirina doseya Sûriyê, bi taybetî avakirina Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê. Duh Pêncşemê şanda navdewletî ya taybet ji bo Sûriyê di twîtekê de li ser rûpela xwe ya taybet li tora civakî ya Twîtterê belav kir ku Gere Bêdirson şandeyê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê bi her yek ji Wezîrê Derve yê Iraqê Mihemed El Hekîm û hevşanê xwe yê Urdunî Eymen El Sefadî û Cibran Basîl Wezîrê Derve yê Lubnanê, herwiha Wezîrê Derve yê Qetarê Hemed bin Ebdirehman El Sanî û Wezîrê Derve yê Erebistana Siûdiyê Îbrahîm El Esaf re civiyabû. Erê li gorî şanda navborî eşkere kiriye ku Bêdirson bi wezîrên derve yên welatên erebî doseya Sûriyê û dawîn pêşhateyên girêdayî bi proseya siyasî ya Sûrî bi taybetî avakirina Komîteya Destûra Sûriyê ya nû gotûbêj kir. Ger Bêdirson piştî wergirtina posta xwe wekû şandeyê navdewletî yê nû ji bo Sûriyê, Seredana Şama paytexta Sûriyê kir û li gel Wezîrê Derve yê rejîma Sûriyê Welîd El Muellim re civiya û pişt re berê xwe da Riyadê paytexta Erebistana Siûdiyê û li gel Desteya Danûstandkara Sûriyê civînek pêk anî ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê bi giştî û hin babetên din yên girêdayî bi rewşa Sûriyê. Şandeyê Navdewletî yê nû ji bo Sûriyê her wiha duşema borî seredana Moskoyê jî kir û bi Sêrgî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê û Sêrgî Şwîgo Wezîrê Berevaniya Rûsyê civiyabû hejmareke pirsên girêdayî bi doseya Sûriyê li gel her du wezîran guftûgo kiribû. Şanda Navdewletî ya taybet ji bo Sûriyê di heman twîta xwe de diyar kir ku biryar e di rojên bê de Bêdirson Seredana Tirkiye û Îranê bike û li gel berpirsên her du welatan doseya Sûriyê gengeşe bike. Heman şandê eşkere kir ku Bêdirsonê di vê dema dawî de bi taybetî berî lidarxistina Kongreyê Estana ya ku biryar e di meha Sibatê de were encamdan, ew jî bi gerentiya her sî welatên gerentor, Tirkiye û Rûsya û Îran danûstandinên xwe bi aliyên nakokdar li Sûriyê û aliyên derve yên ku peywendiya wan bi doseya Sûriyê heye zêde dike. Girbêdirson şandeyê navdewletiyê nû ji bo Sûriyê rastî gelek astangiyan derbarî rêvebirina doseya Sûriyê tê. Mîna gihiştin bi çareseriyeke siyasî ku hemû aliyên nakokdar li Sûriyê li ser wê çareseriyê razî bin. Her wiha destpêkirina qonaxa dubare avakirina Sûriyê serbarî berdewambûna hewlan ji bo avakirina Komîteya Destûra Sûriyê ya nû.